Ji navenda Nûçe TV êvar baş bînerên hêja giringtirîn bûyer û pêşketinên nava rojê di bultena saet heftê êvarê de ji we re pêşkêş dikim. Destpêkê ser nûçe. Mazlûm Ebdî doh bi Tom Barrack û Nêçîrvan Barzanî re civiya û îro gihişt Ewropayê û wê serdana gelek welatên Ewropayê bike. Bi biryareke fermî xebata parlamentoya Tirkiyê ku meha Tîrmehê diket betlaneyê hat dirêjkirin. Wezîrê Karên Derve yê Îranê ragihand ku peymana di navbera Îran û Amerîkayê de wê roja Îniyê bi fermî were îmzekirin. Û Serokê Koma CHP'ê Ozger Ozel ragihand ku li hember planên Erdogan ew amadekariya partiyeke nû dikin. Ev in ser nûçeyê me em ê niha jî derbasî naveroka bultena xwe bibin kerem bikin. Doh li Hewlêrê Mezlûm Ebdî bi Nêçirvan Barzanî û Tom Barrack re civiya. Di civînê de aliyan mijara entegrekirina Qesede û Rêveberiya Xweser di nav saziyên Sûriyê de gotûbêj kir. Piştre Mezlûm Ebdî ji bo rêzehevdîtinên fermî bike gihişt Ewropayê. Doh Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Mazlûm Ebdê serdana Başûrê Kurdistanê kir. Mazlûm Ebdê li Hewlêrê bi Serokê Herêma Başûrê Kurdistanê Nêçîrvan Barazanî û Nûnerê Taybet ê Serokatiya Amerîkayê Tom Barrack re civiya. Mazlûm Ebdê derbarê serdana xwe ya Başûr de li ser platforma X'ê ev agahî da. Me li ser mijarên girîng nîqaş kir, bi taybet gavên ku ji bo entegrekirina hêzên me û rêveberiya xweser di nava hikûmeta Sûriyê de tenê avêtin û şopandina pêkayîna peymanan bi awayekî ku pêvajoya siyasî û aramiyê xurt bike. Me piştgiriya xwe ji bo hewldanên dijî terorê û ji bo pêşxistina çareseriyeke siyasî ya berfireh li Sûriyê nîşan da. Mazlûm Ebdê bal kişand li ser rola piştgirî a Herêma Kurdistanê ji bo pêşxistina aramiya herêmî û diyaloga di navbera aliyan de ku xizmeta ewlehî û aştiya herêmê dike. Piştî vê civînê Fermandarê Qesedê Mazlûm Ebdê dest bi gerek dîplomasî ya li welatên Ewropayê kir. Mazlûm Ebdê gihişt Ewropa û wê serdana Fransa, Almanya, Îtalya, Holenda û gelek welatên Ewropayê bike. Mazlûm Ebdê wê bi rayedarên payebilind di nav kesên ku di dosya Sûriyê de eleqedar in re bicive. Wê çareserkirina pirsgirêkên ewlehiyê li Sûriyê û herêmê, rêbazên zêdekirina hevkariyê li ser mijarên siyasî û ewlehiyê gotûpêj bike. Temamkirina mijarên entegrasyona di navbera Qesedê û hikûmeta veguhêz a Sûriyê de jî wê were gotûbêjkirin. Ev serdana sêyemîn e ku fermandarê Qesedê serdana Ewropayê û hevdîtinên fermî pêk tîne. Belê Tom Barrack serdana Iraq û Başûrê Kurdistanê kir û digel rayedaran û Mezlûm Ebdî çendîn mijarên girîng nîqaş kirin. Bexda û Washington li ser rêyeke nû ya têkiliyan li hev dikin, ji pêçekirina koman û vexwendina serokwezîr bo Koşka Spî bigire heta anîna Starlink û şîrketên mezin ên petrolê di nav gotûpêjan de ne. Serokwezîrê Iraqê Elî Zeydî û Nûnerê Taybet ê Serokê Emêrîkayê Karûbarên Iraq û Sûriyê Tom Barrack şazdehê vê mehê li Bexdayê civiyan. Di civînê de Barrack xwesteka Donald Trump a pêşwazîkirina Zeydî di nîvê tîrmehê de li Koşka Spî ji bo nîqaşkirina pêşeroja têkiliyên di navbera her du welatan de anî ziman. Her du aliyan jî ji bo avakirina pêşerojek bê teror, nêrînek hevpar parve kirin. Plana nû ya hikûmeta Iraqê tekezî li ser bêçekkirina tevahî û hilweşandina hemû kom û avaniyên çekdar ên li derveyî kontrola dewletê dike. Armanc ew e ku çekên di destê dewletê de werin sînordarkirin û serweriya tevahî were xurtkirin. Di sektora veberhênanê de biryara Iraqê ya ji bo rêdana Starlinkê, Ji bo dabînkirina xizmetên înternetê hate pesnandin. Ji bo piştgiriya pêdiviyên Iraqê di sektora elektrîkê de her du aliyan tekez li ser pêwîstiya birfirehkirina hevkariyê kirin. Di dawiya civînê de girîngiya piştgiriya Iraqeke federal a demokratîk û yekgirtî bi serwer hate teqezkirin. Dîsa li Bexdadê Serokê YNKê Bafil Celal Talabanî bi Tom Barak re civiyan û pêşkeftinên dawî nîqaş kirin. Piştre Tom Barak serdana Başûrê Kurdistanê kir û digel Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barezanî pêwendiyên Amerîkayê yên bi Iraq û Herêma Kurdistanê re hatin gotûpêjkirin. Her wiha hat diyarkirin ku her du alî li ser girîngiya kontrolkirina çekan. a ji aliyê dewletê ve hevfikir bûne. Mesûd Berezanî jî li Pîremamê bi Tom Barak re civiya û tekezî li ser pêwîstiya Iraq û herêmê bi aramiyê hate kirin. Barak diyar kir, Herêma Kurdistanê di vê mijarê de him niha û him jî ji bo pêşerojê xwedî roleke girîng e. Barak û Mesrûr Berzanî jî civînêk pêk anîn û Serokwezîrê Herêma Kurdistanê li ser naveroka hevdîtinê û mijarên rojevê agahî dan û ragihand ku wan li ser hemû mijarên girîng ê Herêma Kurdistanê û Iraqê gotûbêj kirine û got, Ji bo pêkanîna kabîneya nû divê ewilî Parlamentoya Kurdistanê were aktîfkirin û tekez kir ku parlamento milkê gel e û nabe ti kes rê li ber aktîfkirina wê bigire. Wezîrê Karên Derve yê Îranê eşkere kir ku peymana di navbera Îran û Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê de hatiye ragihandin dê roja Îniyê bi fermî were îmzekirin. Di nava van pêşketinan de jî Serokê Amerîkayê Donald Trump dev ji gefên ji nû ve destpêkirina şer bernedaye. Trump got ku eger Îran pabendî sozên xwe nebe ew ê operasyonên leşkerî ji nû ve dest pê bikin. Piştî ragihandina peymanekê di navbera Amerîka û Îranê de agahiyên nû di derbarê îmzekirina vê peymanê de hatin parvekirin. Wezîrê Karê Derve yê Îranê Ebbas Ereqçî di derbarê vê yekê de axifî û diyar kir ku Îran û Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê dê roja Îniyê li Swîsrayê gera nû ya danûstandinan dest pê bikin û wiha got. Peymana ku di navbera Îran û Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê de hatiye ragihandin, dê roja Înê bi fermî were îmzekirin. Li gorî rayedaran tê payîn ku danûstandinên li ser peymana dawî yekser piştî merasîma îmzekirinê li Swîsrayê ji bo heyameke 60 rojan dest pê bikin da ku biryarên li ser çarenûsa bernameya nuklerî ya Îranê û planeke ji bo rakirina dorpêçên aborî yên navneteweyî werin dayîn. Her wiha şandeya her du welatan ku dê di civîna îmzekirina rêkeftina ragihandî de beşdar bibin hatine diyarkirin. Li gorî daxuyaniyên Wîzareta Derve ya Îranê, şandeya Îranê dê ji aliyê Wezîrê Derve Ebbas Eraqçî û Serokê Parlamentoya Îranê Mihemed Baqir Qalîbaf ve were birêvebirin. Aliyê Emerîkî jî dê ji aliyê cîgerê Serokê Emerîkayê JD Vance ve were temsîlkirin. Di heman çarçoveyê de Wîzareta Derve ya Swîsrayê ragihand ku merasîma îmzekirina peymana têgihiştinê dê li mûzanxaneya Bîrgnostonkê li navenda Swîsrayê pêk were. Tevî van pêşketinên dawî di danûstandinên di navbera Amerîka û Îranê de jî, Serokê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Donald Trump hişyarî da û got ku eger Îran pabendî sozên xwe nebe, ew ê operasyonên leşkerî ji nû ve dest pê bike. Trump ev yek di lûtkeya civîna G7 de ragihand. Tevî peymana Amerîka û Îranê jî Îsraîl êrîşî Lubnanê dike. Di nava du rojan de pênc kes di êrîşên Îsraîlê yên li ser başûrê Lubnanê de hatine kuştin. Serokwezîrê Îsraîlê Binyamîn Netanyahu diyar kir ku ew ê li Lubnanê bimînin û dernekevin. Wezîrê Derve yê Îranê Abbas Araqçî jî got ku êrîş û hebûna hêzên Îsraîlê li Lubnanê wekî binpêkirina peymanê tê hesibandin. Amerîka û Îranê li hev kirin. Yek ji xalên lihevkirinê jî ew e ku şer û li hemû eniyên di nav de Lubnanê jî were rawestandin. Lê ev yek nebû û Îsraîlê hîn jî êrîşên xwe li dijî Lubnanê dike. Îro jî di vê çarçoveyê de êrîşên Îsraîlê li dijî başûrê Lubnanê hebûn. Dezgehê Ragihandina Lubnanê ragihandin ku balafirên Îsraîlê êrîşî nebteya Kefer Tibnêt û herêma Ensariyê kiriye. Li gorî jêderê ji roja Duşemê û heta îro pênc kes di êrîşên Îsraîlê de hatin kuştin. تعود علينا الدولة لنشيل حالنا نجرف ونبلش عمار. Artêşa Îsraîlê jî ragihand ku wê bendek avêtina mûşekan li başûrê Lubnanê ya Hizbullah rûxandiye. Hêzên Îsraîlî hîn jî deverê başûrê Lubnanê kontrol dike. Li ser hebûna artêşa Îsraîlê li Lubnanê Serokwezîrê Îsraîlî Benjamîn Netanyahu daxuyaniyek da. Benjamîn Netanyahu diyar kir ku ew ê ji Lubnanê dernekevin û ev lê zêde kir. Tevî pêşketinên niha û yên pêşerojê jî wê hebûna hêzên Îsraîlê li Lubnanê berdewam bike. הולך לרוץ ואני מתכוון גם לנצח. Bi heman mijarê de Wezîrê Derve yê Îranê Ebbas Eraqçî daxuyaniyek li ser hebûna hêzên Îsraîlê li Lubnanê da. Ebbas Eraqçî diyar kir ku bi dawî anîna şerê li Rojhilata Navîn, Lubnanê jî digire nava xwe û wiha got, Divê şer li Lubnanê bi dawî bibe û Îsraîlê hêzên xwe vekişîne. Bêyî vekişîna hêzên Îsraîlê ji herêmên ku wan di vî şerî de dagir kirine, bi dawî anîna tevahiya şer nayê bidestxistin. Li gorî me her êrîşek li dijî Lubnanê dê wekî binpêkirina peymanê were hesibandin. و همون روز دور جدید مذاکرات. Di encamnameya civîna G7 de ku du rojan berdewam kir, welatên beşdar piştrast kirin ku armanca peymana di navbera Dewletên Yekbûyî û Îranê de ew e ku pêşî li bidestxistina Tehranê ji çekeke nukleerî bigire. Di derbarê şerê Ukrayna û Rûsyayê de jî welatan piştgirî da yekparçebûna axa Ukraynayê û biryar da ku cezayên li ser Rûsyayê tundtir bikin. Civîna welatên G7 piştî du rojan ku li bajarê Îvyan yê Ferensa dihat lidarxistin bi dawî bû. Piştî dawî anîna vê civînê koma G7 bi daxuyaniyekê encama vê civîna bilind ragihand. Welatan di encamnameya civîna xwe de şerê li herêmê nirxandin. G7 di daxuyaniya xwe de pişterast kir ku amara peymana di navbera Dewletên Yekbûyî û Îranê de ew e ku pêşî li Tehranê bigire da ku çeka nuklerî hilbirîne. Di derbarê Tengava Hurmizê de jî di daxuyaniyê de hat destnîşankirin ku divê azadiya tevgera li Tengava Hurmizê were misogerkirin û wiha lê hat zêdekirin. Azadiya tevgera li Tengava Hurmizê û mafê derbasbûna bê asteng ji bo bazirganiya navneteweyî bingehîn in. Brîtanya, Ferensa û welatên din dê beşdarî parastina tevgerê li Tengava Hurmizê bibin û her wiha verasetkirina paqijkirina mayînan bikin da ku ewlehiya vê riya avê ya girîng misoger bikin. Mafê derbasbûna bê sînor û bê pere bi riya Tengava Hurmizê kevirê bingehîn ê bazirganiya navneteweyî ye. Her wiha derbarên êrîşên li ser Lubnanê de jî hat diyarkirin ku hemû welatên peşdarî vê civînê bûne piştgiriya xwe ji agirbesteke tavilê li Lubnanê û hewldanên serokatiya Libnanê yê ji bo bêçekkirina Huzbullahê anîne ziman. Di derbarê şerê Rûsya-Ukraynayê de jî Dewletên Yekbûyî yên Amerîka û welatên din ê G7 dixwazin bi zêdekirina zexta li ser Rûsyayê hewlên xwe ji bo bi dawî anîna şerê li Ukraynayê zêde bikin. Ji bo bi dawî anîna şerê li Ukraynayê di daxuyaniya hevbeş ya welatên G7 de ev yek hat eşkerekirin. Em di piştgiriya xwe ya ji bo Ukraynayê de û di yekperçeya axa wê de yekgirtî ne û me li ser tundkirina cezayên li dijî Rûsyayê li hev kiriye. Em ê dorpêça li dijî Rûsyayê tevî tedbîrên sektorê petrol û gazê xurt bikin. Me li ser zêdekirina dabînkirina şiyanên parastina hewayî, sîstemên zêdetir û mûşekên astengkar û her wiha çekên dûravêj ji bo Ukraynayê li hev kiriye. Biryara dirêjkirina dema xebatê ya Parlamentoya Mezin a Tirkiyê di rojnameya fermî de hat belavkirin. Li gor biryarê parlamentoya ku diviyabû yekê Tîrmehê biketa betlaneyê dê xebatên xwe bidomîne. Ji bo Parlamentoya Mezin a Tirkiyeyê ku dê biketa betlaneyê biryara dirêjkirina dema xebatan hat dayîn. Li gor zagona 93yan a Qanûna Bingehîn û zagona pêncemîn a Rêznameya Hundurîn, Parlamentoya Mezin a Tirkiyeyê ku divê di yekê Tîrmehê de biketa betlaneyê dê xebatên xwe bidomîne. Hat ragihandin ku ev biryar di civîna Lijneya Giştî ya 16 Hezîranê de hatiye dayîn. Çavdêrên siyasî vê biryarê bi proseya aştiyê ve girê didin û ji bo derxistina biryarnameyên qanûnî divê meclis nekeve betlaneyê. Serokê Meclisa Tirkiyê Numan Kurtulmuş beriya niha ragihandibû ku ew armanc dikin mijara derxistina qanûnan di werza havînê de bibin serî. Nîqaşên pêvajoya aştiyê li Tirkiyê careke din di rojeva siyasî de bûne navenda nîqaşan. Pêvajoya ku li dora qanûna çarçoveyî ya ku niha li Meclisa Mezin a Neteweyî ya Tirkiyê tê nîqaşkirin, ji aliyê muxalefet û hikûmetê ve bi balkêşî hat şîrovekirin. Nirxandinên dem Partî, ak Partî û Serokê Partiya Gelecekê Ahmet Davutoglu. Perspektîvên cuda yên li ser pêvajoyê eşkere dikin. Li Tirkiyeyê pêvajoya aştiyê û derxistina qanûnan rojeveke sereke ye. Dem Partiyê berî betlaneya parlamentoyê hewldanên xwe yên ji bo pejirandina qanûna çarçoveyî leztir dike. Cîgirê Serokê Koma Dem Partiyê Sezai Temelî ji ajansa Ankayê re derbarê pêvajoyê de axivî û ev peyman da. Armanca me ya herî mezin ew e ku ev qanûn di meha Tîrmehê de were derxistin. Şandeya me xebata xwe didomîne. Em jî weke partî hewldanên xwe didomînin. Roja Pêncşemê em ê di civîna xwe ya Civîna Rêveberiya Navendî de plansaziyekê derxînin. Em plan dikin serdana gelek aliyan bikin. Ev ne tenê li parlamentoyê lê di civakê de jî bendewariya me ye. Em pir israr dikin û bi dijwarî dixebitin. Di demekê de ku bal li ser pêşketinên li qadê ye, partiya desthilatdar helwesteke baldar diparêze. Rayedarên AK Partiyê tekez dikin ku di warê danîna çekan de pêşketineke têrker çênebûye. Rayedarên AK Partiyê ev daxuyanî dan û destnîşan kirin ku piraniya kamp û şikeftan nehatine valakirin. Diyar dikin ku li qadê pêşketineke xurt û mayînde tune ye. Ger pêşketinek têrker were çêkirin, Rêziknameyên qanûnî dikarin di demek nêz de werin danîn. Serokê Partiya Gelecek Ahmet Davutoglu jî tevlî nîqaşa siyasî bû. Davutoglu tevî ku tekezî li ser aştiya civakî kir, li Koma Yenî Yolê diaxivî û wiha got. Heta ku hûn bêjin bila em çavên xwe ji nelêrtiyê bigirin, ev welat dê pêş nekeve. Werin em li Tirkiyê sîstemeke bi rastî demokratîk ava bikin ku tê de tu welatiyek rastî cudakariyê neyê. Aştiya civakî bê çareserkirina hemî pirsgirêkan, ji rewşa cihên îbadetê yên elewiyan bigire heya mexdûrên biryara hikmê qanûnî nayê bidestxistin. Di demekê de ku armanca pêvajoyê di nav nîqaşên li ser qanûna çarçoveyî û şert û mercên ewlehiyê yên li qadê tê dîtin, peyamên partiyên siyasî nîşan didin ku pêvajo hem di parlamentoyê de û hem jî di civakê de di qonaxeke krîtîk de ye. Serokê Koma CHP'ê Ozger Ozel di derbarê gengeşeyên navxweyî û siyasî yên piştî biryara betalkirina mutleq de qewimîn axivî. Ozger Ozel ragihand ku armanca wan a sereke pêkanîna kongreyê ye û da zanîn ku ji bo partiyeke nû jî amadekariyên wan hene. Millet paralelin kim olduğunu bilir. Serokê Koma CHP'ê Ozgur Ozel di derbarê gengeşiyên navxweyî û siyasî yên piştî biryara betalkirina mutleq qewimîn axivî. Ozel her wiha bersiv da pirsên partiyeke nû jî. Ozgur Ozel di pirsên rojnameyekê de bal kişand li ser pêkanîna kongreyê û wiha bersiv da pirsa dê CHP'ê de çi bibe. Ev pirs ne hêsan e. Bila were zanîn ku em ê bi zanebûna xwe tu carî ji mafê lêgerînê de gaveke paş de neavêjin. Pir vekirî dibêjim, em li hemberî vebijêrka kongrenekirî re girtîne. Ji bo kongre di demeke zûtirîn de pêk were, çi pêwîst be ez ê bikim. Bi kesê ku wê gavê bavêje jî ez ê li hev bikim. Bi kesê ku wê gavê neavêje ez ê li hev nekim. Ozgur Ozel li hember pirsa hûn dixwazin Kiliçdaroglu bibe reqîbê te jî bersiv da, bila kongre çêbibe, kî dibe reqîb bela bibe. Serokê Koma CHP'ê Ozgur Ozel di berdewamiya nirxandinên xwe de wiha bersiv da pirsên partiyeke nû jî. CHP ji bo me pir bi qîmet e. Lê belê em dibînin plana nû ya AKP'ê jî, plana A ya rêveberiya mutleq jî ew e ku me ji partiyê dûr bixin. Kongre, Hilbijartin û hilbijartiyan ve birêvebirina partiyekê dilê wê partiyê ye. Ger tu dilê partiyê bistînî ne me jî dimîne û ne jî endamên din. Lê me tedbîrên xwe hilda. Amadekariya avakirina partiyeke nû jî heye. Lê ev ji bo em partiyê bihêlin nîne. Her wiha di CHP'ê de rêveberiya Ozgur Ozel ji bo kongreya awarte zêdetirî 900 delge îmze kom kirine û îmzeyên ku ji aliyê delegên Dixwazin partî careke din here kongreya awarte ve hatine tomarkirin, li navenda giştî ya CHP'ê hatine pêşkêşkirin. Kurultaya hangi gerekçelerle butlan kararı verildiğinin bir göstergesi olarak. Li gel nêzîkî 833 îmzeyên pejirandiyên noter, 170 delegeyên Stenbolê yên ji ber biryara tedbîrên îmzeyên xwe bêyî pejirandinê cûda şandine jî hene. Li gorî rêziknameya CHP'ê. Ger piraniya delegeyên bi îmzeya xwe daxwaz bikin, Serokê Giştî di nav 45 rojan de divê partî bibe kongreya awarte. Lê rêveberiya Kiliçdaroglu bi hinceta biryara betalkirina mutleq a dadgeha îstinafê dibêje ku îradeya delegeyan hatiye seqetkirin û ji ber vê yekê kongreya awarte nayê lidarxistin. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel, Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel merkezinde görevinin başındadır. Gengeçeya siyasî ya li eniya CHP'ê berdewam dike. Vê carê jî li Îzmîra Tirkiyê di operasyona li dijî şaredariya Seferî Hîsarê de şeş kes hatin binçavkirin. Tê gotin di nav şeş kesên ku hatine binçavkirin de alîkarê serokê şaredariyê Gokan Pehlîvan jî heye. Gokan Pehlîvan di çarçoveya lêpirsîna di navbera 18 û 20 Gulana 2026 an de Li dijî saziyên girêdayî Şaredariya Seferî Hîsarê hat binçavkirin. Hat ragihandin ku di vê lêpirsînê de di karê avahîsazî û îmarê de derbarê bidestxistina berjewendiyan de delîl hatine dîtin. Hat eşkerekirin ku bertîlên nêzî şeş milyon lîreyên Tirkî bi dest û bi hesabên bankan hatine bidestxistin. Doh jî di operasyonên li dijî şaredariyên CHP'ê yên Beylikdüzü, Antalya û Silîvriyê de bi giştî 37 kes hatibûn binçavkirin, ji wan deh kes hatibûn girtin. Bînerên hêja îro 17 Hezîranê rojbûna Şikoyê Hesen e. Yek ji kesayetên girîng ên wêjeya Kurdî ye. Hesen ji bo bi milyonan Kurdan bi taybetî bi helbesta xwe ya zimanê Kurdî bû sembola evîna ziman. Di salvegera 98emîn a ji dayikbûna wî de em jiyana wî ya bi surgunê û mîrateya ku wî ji wêjeya Kurdî re hiştiye bi bîr tînin. Şikoyê Hesen kurdeke êzîdî ye. Di 17 Hezîrana 1928 an li gundê Camûşvana li herêma Axbaranê ya Ermenistanê ji dayik bûye. Malbata wî ji ber zilm û zordariyê piştî Şerê Cîhanê yê Yekem neçar ma ku ji navçeya Dîgora Qirsê koç bike. Piştî ku bavê wî xwe di pênc saliya xwe de winda kir, Hesen bi piştgiriya apê xwe perwerdehiya xwe domand. Piştî ku xwendina xwe ya seretayî û navîn temam kir, li Fakulteya Rojhilatnasiyê ya Zanîngeha Yêrêvanê zimannasî xwend. Hesen wekî mamoste û pêşkêşvanê Radyoya Erîvanê xebitî û paşê di warê kurdnasiyê de xwendina akademîk domand. Lê tiştê ku bi rastî wî ji yê din cuda dikir, dilsoziya wî ya kûr ji bo zimanê kurdî û helbesta wî bû. Şikoyê Hesen yek ji nûnerên herî giring ên nifşê rewşenbîrên kurd ê hesibandin ku di serdema Yekîtiya Sovyetê de mezin bûne. Hesen ku jiyaneke nû da helbesta kurdî, bi taybetî bi helbesta xwe ya zimanê kurdî tê nasîn. Ev berhem di nav kurdan de bi salan bûye sirûdeke rastîn a zimanê kurdî. Bi xeml û rewş e, şîrîn û xweş e, şîrîn û xweş e zimanê kurdî. Helbestvan ku çar berhevokên bi navê Meremê Dilê Kurd, Perweza Weten, Qal Çîçek, Tembûrê Kurdan li pey xwe hiştiye. Ne tenê ji ber helbestên xwe, lê di heman demê de ji ber beşdariyên xwe yên di pêşxistina perwerde û edebiyeta kurdî de jî tê bîranîn. Hesen ji ber tevahî jiyana xwe da ji bo parastina ziman û çanda xwe, ji ber vê îro di nav navên nayên jibîrkirin ên edebiyeta kurdî de cih digire. Çîroka jiyana wî ku bi sirguniyê dest pê kir, bi berhemên ku li pey xwe hiştiye îlham dide nifşên nû. Dijmin ra Kurd nayên bin alem dinya pê da zane teva Kurda zêrzemîn e. Helbestên wî di çalakiyên cûr bi cûr de têne xwendin û di bîra çandî de dijîn. Şikoyê Hesen helbestvanek bû ku tevî zehmetiyên darayiyên dijwar ên ku pê re rû bi rû ma wekî helbestvanekî ma. Lê belê ew nikarî xwe li gorî çerxa hovane yên serdema xwe biguncîne û ji ber vê yekê dawî li jiyana xwe anî. Gora wî li Tiflîsê paytexta Gurcistanê ye. Li Sûriyeyê tundî roj bi roj berfirehtir dibe. Di êrîşên alîgirên hikûmeta veguhêz a Sûriyê de li Şamê du kes birîndar bûn. Li Tedmurê alîgirên hikûmeta veguhêz a Sûriyê bi hinceta ku alîgirê rejîma Be'sê bû, firoşgeha kesekî ji eşîra Egêdat şewitand. Eşîra Egêdat ji hikûmeta veguhêz xwest ku êrîşkaran darizînin da ku xwîn neyê rijandin. Xwepêşandanên alîgirên hikûmeta veguhêz a Sûriyê yên li dijî alîgirên rejîma Basê veguherîne êrîş û serdegirtinan, pêla tundûtûjî û bêewlehiyê di nav rewşeke alozî û negiraniya gelêrî de berdewam dike. Duh di vê çarçoveyên gelek serdegirtin û êrîş li çend parêzgehên Sûriyê derketin. Alîgirên hikûmeta veguhêz li Şamê bi ser çend firoşgeh, mal û taxên Elewiyan de girtin. Di encamê de du kes birîndar bûn û rewşa wan giran e. Her wiha rûspiyên taxa Eşwerwer yê li Şamê bi daxuyaniyekê gotin ku divê her kesê destên wan di êşa gelê Sûriyê de heye were darzandin. Her wiha banga redkirina fitneyê, gotara mezhebî û xurtkirina aştiya sivîl û yekîtiya neteweyî kirin. Li Humsê jî ji ber kirinên alîgirên hikûmeta veguhêz a Sûriyê bi dehan xelkê malên xwe terikandin û reviyan. Li Tedmûrê jî Koma Şoreşgerên Tedmûrê yê girêdayî hikûmeta veguhêz a Sûriyê firoşgeheke kesekî ji eşîra Egêdat şewitandin. Koma Şoreşgerên Tedmûrê ev firoşgeh bi hinceta ku xwediyê wê alîgirê rejîma Basê bû şewitandin. Piştî vê eşîra Egêdat li Dêra Zorê daxuyaniyek da û tê de hişyarî da. Eşîra Egêdat got ku eger ev kom ji aliyê hikûmeta veguhêz a Sûriyê ve neyên darzandin ew ê bi şêwazê xwe komê darzînin. Bi destpêkirina Festîvala Hêvî ya Şanoya Zarokan re Dika Şanoyê li Qamişloyê ji bo zarokan veguheriye cihekî tijî deng, ziman û çandê. Festîvala Hêvî ya Şanoya Zarokan doh li Navenda Mihemed Şêxo ya Çand û Hunerê ya Qamişloyê dest pê kir. Festîval bi dirûşma Şano bi zimanê dayikê xweşiktir e tê lidarxistin û di roja duyemîn de dewam dike. Tê de heft komên şanoyê yên zarokan beşdar bûne. Di roja vekirina festîvalê de li kêleka berhemên şanoyê çalakiyên muzîk û stranên gelêrî hatin pêşkêşkirin. Orkestra Rojava ku di sala 2016 de hatiye damezrandin, berhemeke muzîkal bi 27 zarokan re pêşkêş kir. Koma Pargîn jî ji herêma Koçeratan a li gundewarê Dêrkê ku ji 20 zarokên keç pêk tê, stranên gelêrî pêşkêş kirin. Proseya berhemanîna petrolê li Herêma Kurdistanê ber bi qonaxeke nû ve gavan davêje. Ev demeke li Başûrê Kurdistanê ji ber şerê di navbera Amerîka, Îsraîl û Îranê de derxistin û hinardekirina petrola herêmê de pirsgirêk hebûn. Hate ragihandin ku di proseya berhemanîna petrola li Başûrê Kurdistanê de wê guhertinên nû çêbibin. Her wiha hate eşkerekirin ku Serokwezîrê Iraqê Elî Zeydî di civîna dawî ya li gel şandeya Başûrê Kurdistanê pêk hatiye soza parastina zeviyên petrolê daye. Diyar kiriye ku divê di meha Tîrmehê de bi awayekî yasayî dest bi karê xwe bikin. Li gorî amarên hatine parvekirin li Başûrê Kurdistanê tevî zeviyên Kerkûkê rojane 203 hezar bermîl petrol tê derxistin, ji vê 210 hezar petrola xav a Kerkûkê ye. Ji aliyekî din, derveyî zeviyên Kerkûkê li herêmên din ên Başûrê Kurdistanê rojane 70 hezar bermîl petrol tê derxistin. Ji vê 70 hezarî, 50 hezar ji bo pêdiviyên navxweyî weke benzîn, gaz, nefta spî tên bikaranîn, 20 hezar jî ji bo xeta boriya petrolê ya Ceyhanê tê şandin. Lê hate ragihandin ku wê ji destpêka meha Tîrmehê asta derxistina petrolê ku ji herêmên başûr derdixîne ku niha 70,000 bermîl e, wê meha bê bibe 220,000 bermîl. Ev yek wê li herêmê pevçûneke mezin bi xwe re bîne. Ji ber şerê bi Îranê re li gelek şirîketên zeviyan kar hatiye rawestandin û karmend hîn venegeriyene li ser karên xwe. Ji aliyekî din ji hêla zanistî ve, derxistina petrolê piştî rawestandina demekî, hewceyê demekî dirêj e ku bigihêje asta ku berê ji hêla her bîrekê petrolê ve diha derxistin. Dîsa hate ragihandin ku şirîketên biyanî yên petrolê xebatên xwe yên lêçûn û darayî derbarê mijarê de didomînin û amadekariyan dikin ku hinardekirina petrolê meha bê bidin destpêkirin. Di destpêka vê mehê de, şandeyek ji asta bilind a Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi serokatiya Wezîrê Çavkaniyên Xwezayî Kemal Mihemed, Omîd Sebah, Amanj Rehîm û Ebdilkerîm Xesraw bi nûnerên pênc kompaniyên petrolê re bi Elî Zeydî re civiya. Di civînê de ji bo ewlehiya şirîketan û ji nû ve destpêkirina hilbirîna petrola xav biryar hat girtin. Şandeyek ji Başûrê Kurdistanê ji bo yek destxistina sîstema gumrikê û îmzekirina sîstema navdewletî ya gumrikê ya bi navê Asî Kûda de çû Bexdayê. Piştî vê pêngavê xalên kontrolê yên gumrikê yên di navbera bajaran de namînin û rê li ber qaçaxtiya dolaran jî tê girtin. Piştî nîqaşên dirêj ên li ser yekxistina dahat û sînoran, her du hikûmetên Hewlêr û Bexdayê di pêngaveke nû ya dîjîtal de digihêjin hev. Îro şandeyeke teknîkî ya Hikûmeta Herêma Başûrê Kurdistanê çûye Bexdayê da ku li ser hûrguliyên cîbicîkirina sîstema navdewletî ya gumrikê ya bi navê Eysikuda gotûbêjan dikin. Tê çaverêkirin ku sibe rêkeftina destpêkê ji bo yekxistina sîstema gumrikê li seranserî dergehên sînorî yên herêmê bê îmzekirin. Rêveberê Giştî yê Gumrika Iraqê, Samir Qasim, da zanîn ku di navbera her du aliyan de têkhiştinek pir baş heye. Piştî ku sîstema Ayskuda li Başûrê Kurdistanê bikeve warê bicihkirinê, ev guhertinên girîng dê çêbibin. Berî sîstemê çar bazgehên demikî di navbera bajaran de hebûn. Lê piştî sîstemê bazgehên navxweyî bi temamî radibin. Berî sîstemê dergehên nefermî û neyasayî vekirî bûn. Lê piştî sîstemê hemû dergehên nefermî tên girtin. Beriya sîstemê rênimaya cihêreng ên baçê hebûn. Lê piştî sîstemê gumrik û baç dibe yek. Bi cîkirina vê sîstema dîjîtal sê qezencên mezin ên stratejîk û aborî bi xwe re tîne. Armanc, lezbûn, karûbarên kaxizî û rûtîniya giran namînin. Piştî destpêkirina sîstemê hemû danûstandinên gumrikî yên bazirganan di nava 24 saetan de bi dawî dibin. Armanc, zelalî, ev sîstem dê rasterast bi Banka Navendî ya Iraqê re bê girêdan. Bi vê riyê veguhestina dirav û daxuyaniyên gumrikê yên pêşwext li hev tên kontrolkirin. Armanc, ewlehî, sîstem rê nade ku pereyên biyanî dolar bi navê bazirganiyê ji welat derkevin bêyî ku kelûpelên rastî an jî madî daxilî nav sînor bibin. Ev pêngav dê rê li ber fînanskirina terorê û sextekariya darayî bigire. Ev pêngav hewleke cidî ye ji bo dîjîtalkirin û yekxistina sîstema gumrikê ya Iraq û Başûrê Kurdistanê ku encama wê kêmkirina rûtînê bo bazirganan û parastina ewlehiya darayî ye. Ji ber nexweşiya daran li Başûrê Kurdistanê û zêdebûna çolbûnê li Iraqê jîngeha Iraq û Başûrê Kurdistanê di qonaxeke krîtîk re derbas dibe. Zêdetirî nîvê axa Iraqê di bin metirsiyê de ye û daristana Ranyayê hişk dibe. Guhertina avhewayê êdî ne tenê hişyariyeke li ser kaxizan e, lê bûye gefeke fîzîkî ku daristanên Başûrê Kurdistanê hişk dike û xaka Iraqê vediguhêze çolbûyînê. Rêvebera Jîngeha Raperînê Sawên Salih hişyariyê dide ku daristanên Kurdistanê bi taybetî daristana Ranyayê ku çar ji sedî heta pênc ji sedî ê şînkatiya bajêr pêk tîne, rûbirûyî nexweşiyeke metirsîdar bûye. Sawên Salih da zanîn ku ev yek bûye sedema ku beşek zêde ji. daran hişk bibin. غاباتی ڕانیە تووشی وشک بوون و چەند هۆکارێک هەیە بۆ وشک بوونی دارەکانی غاباتی ڕانیە. لەسەر داوای بەڕێوەبەرایەتی دارستان و پاوان لیژنەیەک لەسەر ئاستی ئیدارەی ڕاپەڕین پێکهاتووە بۆ بەدواداچوون و چارەسەرکردنی ئەو دارانەی گەر وشک بوونە. Sawên Salih got ku komîteyek taybet hatiye avakirin û dê li şûna darên hişkbûyî, darên li gorî avhewaya herêmê guncaw in werin çandin. تیایدا چارەسەرەکانیشمان ئاماژە پێ کردووە لە بەدیلی ئەوەی ئەو دارانە گەر ئێستا تووشی وشک بوون بوون و چ جۆرە دارێک بچێنرێ و گونجاو بێ لە کەش و هەوای ناوچەکە. داواکارم لە هاوڵاتیان، لە بەرپرسەکان، لە خاوەن کارەکانی ناوچەکە هەماهەنگ بن لەگەڵمان بۆی دووبارە ئەو غاباتی ڕانیە سەوز بکرێتەوە و بەیەکەوە هەموومان. Li aliyê din Çavdêriya Iraqê ya Kesk amarên daxuyaniyeke metirsîdar belav kirine ku nîşan didin krîza jîngehê êdî bûye gefeke rasterast li ser ewlehî û aramiya civakî. Li gorî raporê heya niha zêdetirî 40 milyon donim erd nêzîkî 23.2 ji sedî ê Iraqê bi temamî bûye çol. Zêdetirî 96 milyon donim erd ku dike 55.5 ji sedî ê rûbara giştî ya Iraqê di bin gefa çolbûnê de ye. Iraq salane 100,000 donim erdê çandiniyê winda dike û bi dehan gund ji ber bêaviyê hatine valakirin. Li gorî raporê ev krîz encama çend faktorên giran in, hin ji wan jî ev in, kêmbûna avê, guherîna avhewayê, koçberiya mezin û bahozên tozê ne. Dewleta Îranê aloziyên bi Amerîka û Îsraîlê re ji xwe re weke derfet ji bo bêdengkirina muxalefeta li Îranê girtiye dest. Di nava van aloziyan de dewletê bi bêdengî pêleke berfireh a darvekirin û girtinê di nava welê de daye destpêkirin. Rêxistinên mafên mirovan eşkere kir ku tenê di nava vê hefteyê de 14 girtî hatine bidarvekirin. Di nava bêdengiyeke navdewletî de dewleta Îranê careke din pêleke darvekirinê li girtîgehên Îranê daye destpêkirin. Li gorî rêxistinên mafên mirovan ku vê pêla darvekirinê dişopînin, ragihandin ku tenê di nava hefteyekê de 14 girtî ji aliyê dewleta Îranê ve hatine bidarvekirin. Hanayê ku rêxistineke mafê mirovan e, diyar kir ku duh du girtiyên bi navê Cewad Zemanî û Ebûfezl Seîdî li girtîgeha Şehrûdî ya dewleta Îranê hatine bidarvekirin. Li gorî heman çavkaniyê ev her du girtî di dema xwepêşandanên Çileyê de hatibûn girtin û qaşo bi tawana dijminatiya ji Xwedê re cezayê bidarvekirinê li ser wan hatibû birîn. Her wiha girtiyê bi navê Mihemed Ehmedî li girtîgeha navendî ya Sinindicê û Elî Riza Ehmedî li girtîgeha Seqizê di heman rojê de jî hatine bidarvekirin. Di heman çarçoveyê de rêxistina Herranayê jî da zanîn ku her du girtiyên bi navê Umer Şehbexş û Xefûr Şehbexş di sibeha roja Sêşemê de hatine bidarvekirin. Li gorî raporeke din ya Hanayê hate xuyakirin ku tenê di roja Şemiya borî de heşt girtî li girtîgehên dewleta Îranê hatine bidarvekirin. Li gel darvekirinê dewlet girtina welatiyan jî berdewam dike. Li gorî Herranayê çalakvana mafê mirovan Samana Îbrahîmî Nafî ji alî hêzên ewlehiyê yên ser bi dewletê ve hate binçavkirin. Ji Seqezê jî welatiyê bi navê Eşkan Ebxo hate binçavkirin û ber bi cihekî nediyar ve hate veguhestin. Dewleta Îranê van kiryaran bi bihaneyê dijminatiya ji Xwedê re û xerabiya li ser rûyê erdê li dijî girtiyan pêk tîne. Ev yek jî destpêkirina pêleke ji holêrakirina muxalefetê nîşan dide. Ajansa Rêvebirina Karesetan a Endonezyayê ragihand ku di erdheja doh a bi hêza 6.7 pileyî de ku li gireva Sulawesî qewimî kesek mir û bi dehan kes birîndar bûn. Ajansa Meteorolojî, Avahewa û Jeofîzîkê got ku erdhej li bajarê Palu qewimî ku navenda wê nêzîkî 42 kîlometre bû û di kûrahiya 10 kîlometreyan de bû. Ajansa Karesetan got ku kesek li herêma Sîgî mir û 38 kes birîndar bûn. Ajansê ragihand rêyek ku sê herêmên li Sulawesî bi hev ve girê dide zirar kir. Li gorî ajansê ji ber erdhejê ziyan gihiştiye gelek cihên mîna camî, pir û ofîsan digel 67 xaniyan. Li Endonezyayê sala 2018 jî erdhejekê. Wê pileya 7.5 li Palo xist. Di encamê de pêlên tsunamiyê heta 6 metroyan bilind bûn û bi hezaran kes mirin. Ajansa ango artêşa Amerîkayê ragihand ku wan li rojhilatê Okyanûsa Pasîfîkê di encama bombebarankirina keştiyekê de kesek kir armanc. Di encamê de ango di encama vê êrîşê de kesek hat kuştin, du kes jî birîndar bûn. Têkildarî vê êrîşê Fermandariya Başûr a Amerîkayê li ser hesabê xwe yê X'ê daxuyaniyek da. Di daxuyaniyê de hat gotin ku Fermandariya Başûr beriya vê operasyonê pêk bîne pasevanên peravên Amerîkayê agahdar kirin. Fermandariyê diyar kir ku keştiya hatiye armanckirin ji hêla rêxistinên terorîst ve dihat xebitandin û rêyên bazirganiya qaçax ên naskirî dişopand. Rêveberiya Trump dibêje ku keştiyên hatine hedefgirtin madeyên hişbir vediguhestin û di derbarê van tawanan de tu agahiyên din nedan. Li gorî rêxistinên mafên mirovan ji meha Êlûnê ve di êrîşên leşkerî yên Amerîka yên li ser van keştiyan de zêdetirî 200 kesî hatiye kuştin.